Li bajarê Zaxo çendîn projên giring û stratîjî bi hev re hatine avakirin. Ew proje mayne hilawîst û welatiyên bajarê Zaxo jî vê yekê bo bêplaniya hikûmetê vedigerînin. Zaxo xudanê xwe vê heye heta dahatî jî yanî gumrika Brahîm Xeylo parzîngeha ku tawikî jî evî parey ku tu şêb du sadê jî li Zaxo xerc bikî di Zaxo jî vê tangobê derkevin. Yanî heta me nûke jî neyte hikmet ev hewla kirîn ku evan kesana siza bidîn ku ev van projeyan stratejî nî berû hêlana va Zaxo hêla di vê qeyrana proja da yanî şolê Zaxo bi rê ve naçin. Projên nû ke hatîn rawestandin, projên stratejî jî nebo wajêrê Zaxo. Ez pê baş dibînim ku heker êk êk haba encamdan û li dîv planeka baş ba da gelek baştir bîtin û da proje baştir jî bi rê ve çitin. Ne dibî cihê dilgiraniyê jî bo xelkê bajêrê Zaxo. Parêzgerê Duhokê jî dide xweyekirin, ev sê sal e ji aliyê hikûmetê ve bûdce bo projan hatine rawestandin û tenê pêşî nemayne, ew pêşîne jî tenê têra berîkê dike. Çi bûdce nehatîn hev sê sal e her bo zanî ew tiştê tê silfe ne, pêşînê dayîran e, yê teyvane ne ku şolê xwe pê pireve betin gaz wayîle, tiştekî hosa ye bi xwe pê digerîtin, wekû bajêrvanî baxçe ne, hedîqe ne. Ve sê sal e çi tişt nebûye navê bûdce ne bes bû parêzgeha Duhokê bû hemî Kurdistanê nebûye. Pêdawîstiyê di rojane yanî tiştê rojane ye mesrefê heke tu dirist bî dibêjî mesrefê berîkê ye zêdetir nîne neyê proje ye proje tiştekî cuda. Li bajarê Zaxo bi behane qeyrana darayî pitiriya projeyên giring demên wan ser re derbas bûyne û mayne hilawîstî û ji ber xercnekirina çekên kompaniyan jî êdî bi temamî û Bi lez kar li ser wan projan nayêne kirinê. Mîna xelkê Zaxo dibêjin ji bê planiya hikûmetê çendîn proje li vî bajarî mane hilawîstê. Mîna parêzgarê Dihokê jî dibêje tenê eva li ber destê me pêşîne ye û ew pêşîne jî tenê têra berîkê diket. Ehmed Zaxolî, NRT, Zaxo.